Qaymeqamê Şengalê careka dî hêzên pkk tometbar diketin ku rêgire li hember vegeriyana awareyan ji bo Şengalê û dibêjît qebîl nakin Şengal bibîte cihekî serbazî. Ev ê yekem carî ne ku Qaymeqamê Şengal, Parta Kirêkarên Kurdistanê pkk bi wê êkê tometbar diketin ku rêgirin li vegeriyana awarên Şengal bo bajêrê xwe û çendîn cara daxuyaniyên bi evî rengî dayne. Pkk jî van tometan red diketin û dibêjîtin em ji bo parastina xelkê Şengalê li deverê mayne. Sebaret bi rewşa Şengal û amadekariyên hatine kirin bo vegeriyana awarên Şengal, Qaymeqamê Şengal dibêjîtin, Rewşa Şengalê baş e û berhevî hatine kirin bo vegeriyana awarên Şengal bo bajêrê xwe. Lê ji ber hebûna hêzên PKK'ê li çiyayê Şengal arîşe ye û ji ber wan nikarin rêyê bi xelkî bidin vegerine Şengalê. Wellahî rewşa Şingalê aliyê emniyetê ve baş e û xelk dawet ke vegerê bes ew kêşeke ma muhim heye û tewacida PKK çayê Şingalê me eskera çêkir ke duhînê me biryar dar me got ew rêzgirtineke wê qebûl nakin çayê Şingalê bêta cihê me eskerata û enfaqa û milmilanê û kêşît eqlîmî wê de. Digel azadkirina Şengal ji destên çekdarên DAIŞ, hêzên pkk amadekariyên xwe kirin bo azadkirinê wan jî digel pêşmerge û hêzên hevpeymanan rolekê baş dît di kontrolkirina çendîn deverên bajarê Şengal û paşî hêzên xwe li çiyayê Şengal akincî kirin û dibêjin ji bo parastina xelkî li vêre ne û diyar dikin hêzên pkk zêdetir ji 500 şehîd dadayne. Heke xedemat biwefirînin miletê vegeriyê. Yanî ev du sal in bi hezara malbat li vir in. Kesî pirsgirêk dernekê xistine ji wan malbata PKK re yan bi hêzên PKK re. Zêde PKK 200 şehîd heta niha li vir de daye. Parastina vî miletî dike, parastina vî xelkî. Yanî tu destê xwe nedaye ber wan avaya çê dikin û îmaretê çê dikin xedemata tînin. Bes ew bi zanebûn naynin, meselek siyasî tê de ye ku Milet venegerê, milet li wê derê bi wan çadir tade bimîne. Kêmtir ji salekê ye Şengal hatiye azadkirin, lê xelkê Şengal heya niha jî di aware ne û di kempan de dijîn û ji ber arîşên siyasî rêk bi xelkî nehatiye dan bizevirine deverên xwe. Eyas Abdullah, NRT, Hewlêr.